Destpêkê dest bi xêr hatina bernamca we dikim li gundê Emrî. Hûn gelekî bi xêr hatin. Ez Belqîs bêjin diye dayika Hewlêr. Sabê rastî bernameya gelkî xweş e. Bîranîna dayika gelkî xweş e. Yanî gelek tişt pê têne bîra me. Zaroktiya me bi dayika re çilo bû. Em nikarin em bêjin weke we dayikê xwe yê berê em bikin em nime nekiriye. Bes tiştê we ala tu li bîra me ne yanî em ji bîr nakin. Rastî berê zehmetî hebû. Dayik gelekî bi nav kar de bû. Gelekî diezibîn. Dayikê berê yanî em çiqa em bêjin em nikarin weke gotî ne keda we ji bîr dibe. Ew zarok hejmarê zaroka gelek bûn xwedî dikirin bi dilekî fereh. Yanî ez bêjim heta em belkî 11 zarok bûn. Dayika me em xwedî kirin, em mezin kirin. Ez bêjim belkî rokê li kesî ji me neda. Wilo bêhna wa fereh bû. Rixmê karê wa te'b bû. Karê çolê dikirin, karê malê çilo zehmetiya berê kehrebe nebûn. Ew cilê zaroka hemû bi desta şiştin, serê wa zaroka ava tifkê bû. Nan çê dikirin, karê çolê dikirin, çûl pûş bû, ka bû, pembû bûn. Yanî bi rastî dayik gelkî zehmetî dîtin.